Tilili. Tilili. Nakim. Çima. Dilimin ağası. Ay. Perukê bide serê xwe perukê. Ez peruk meruk nadim serî xwe porê min xweş dibe. Devere nemre ha, devere nemre. Ez çi xeliyê li serê xwe kim? Ya perukê bide serê xwe. Bextê te de me perukê bide serê xwe. Tamam, porên te xweşin lê porên te kinin. Nûrê yêka pordirêj e. Ew rol e lîstik e yani. Çi dibe perukê bide serê xwe? Welle nakim, bille nakim, tille nakim, ez rol mol nizanim, listik nizanim, nakim û nakim. Kadir rûyê navde xilas bin ez çi bikim na? Çi xeliyê li serê xwe kim? Ya bextê te de me. Rica û dexeletê dikim. Qay tu perukê nedî serê xwe ez perên te nadim te. Ji xwe perê min adî. Derewan neke, derewan neke. Rica û dexeletê te dikim perukê bide serê xwe. Qay son dixwim. Ad û qirar be ez perên te didim te. Qay hadi. Bê perukê bide serê xwe. Welle, bille, tille ez perên te bidim te. Haydi. Tam dur kevejim. Dur kevezdim seni. Hali por benim. Ama gıcık etim. Kaç kastı te hat. Bu kadar perli te hat. Ahle nure le nure le le nure derb çukran nure khana mene ahle nure le nure le le nure derb çukran nure khana mene ahle nure le nure por ziraf telatem bure khana mene ahle nure le nure por ziraf telatem bure khana mene her pani pani her pani sabra dilan her pani her pani sabra dilan eğer xwedê li hevanî lê nûrê wez te dikim bermalî xana û minê eğer xwedê li hevanî lê nûrê wez te dikim bermalî xana û minê. Ali Efendi, de derewandiki, ev 10 sal ez dibêje ez te dikim bermalê tu nakî lê tu bixwazî jî ez êdî nabim bermalê. Mi bide bermalê bixwe bibe efendî dilê kêfa xwe binêre ez bermalê binêrim. Ew dem çû Ali Efendi, ew dem çû. Ya hişbe, bextê te da me hişbe. Min replîkekê wisa nenivîsiye. Hişbe, tu van gotinan jî kutînî ya. Ez replik nizanim, tu derewandikî perê min jî nadî. Nure çuye Diyarbakır lele nure dele çuye Diyarbakır xana mene jmera ani bar şekir lele nure jmera ani bar şekir xana mene kultebi min damne kir lele nure kultebi min damne kir xana mene bedavata xwe tekir lele nure bedavata xwe tekir xana mene. Derew, geş derew. Dene davet kir ne teşekkür. Hemû şekira jî bixwe xwar bû nexweşê şekirê. Heta dawiya emrê xwe awî derzî li xwe bike te mustehek bû. Ya hişbe, bextê te da me hişbe, tu hişbe. Ya min gotinekê wisa nenivîsiye. Tu van gotinan jî kutînî ya. Hişbe ya. Ez replika gotin motina nizanim. Tu derewandikî perê min jî nadî. Pere ganîmên te nevin şalî, erî welle. Bila xenîmê te be. Nana çima birîn ganîmê te nebin, welle ganîmê te bin, Bila ganîmê te. xenîmê te be. Welle ganîmê te bin. Ra orta cigera te bikeve. Nana welle ganîmê te ganîmê Ra te. dev û pozê te dawe. Ah derdi to zerrî min werdo. Tu bisekine. Ez dibir Xwedê sekinî. kerîme, xwedê kerîme. Kerîme kerim. Barê nûrê qaça
قاچاق لیل نوره باره نوره قاچاق خانه منه دو قول جیان گرتن لیل نوره دو قول جیان گرتن خانه منه بر به قرقل برن لیل نوره بر به قرقل برن خانه منه Ali Efendi. Demi tehdit edildi. Beji çık karakol cehenneme tehiret mi babıca hapse zindana mı babıca karakola de çık ki Ali de çık bu xwede ez dev durani tepişki ez iyice dev durani tedişkin Zirav zirav zirave leylo leylo zirave zirav zirav zirave Ahçuge gavur bave zirava vek derzi leylo leylo zirave serdeke hoştu qazi ahçuge gavur bave Aliye fakir pırdı tırsi leylo leylo zirave bakti tadama neke ya neke işteradı bizim em hünermendin em diji tundiyene ev tundiye tülümedeki bu kadevi neke bakti tadama tu neke ha tundi net işteki başı neke Öptün diye Leçiye xwa parasını Ah, deyince paparastın. Ne kadar baktık Var. Ya zabı zeç mezemedik kim? Öyle bile Ne haber? Öyle ez zindil dedim Ba hazırı Ne ki ne haber? Ne haber? Çepkim. Delik. Riram, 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 riram. Gel tamaşavanın heca, vokalista meya behempa, ay şoka tırıntas. O, leser gitariste gitaristan, evali me heca Yılmaz, çepken ve. Bu ser dabrıkacıyan, benavu deng, hiro, خلطیه کی چه نکر سپاسش بوده یادوی بلنگاز و از علی دنگ شکر افضالی خودی ام همو غلامی ونه بمینند خوشیده حتان جارکتن